Hünefe cüre ke şirinahiye taybete kuş malbata şirinahiye kadayife peyda buye. Her hostel guri kwa khwadi razake taybet a çekirna künefeye. Lüve şirinahi firoşiye taybetiye sereke bikaranina rune taybete. Hoste Ferhat Eren rune kujiye niviş uye sade tekel kirye libin tabakan digerine u pışra heviri kadayifeye gühemiye lisar tabakan draşine. Piştî penerê taybet ê künefeyê jî li ser tê danîn, cardin hevîrê qedayîfê li ser tê gerandin. Û ji bo ku künefe hev û din bigire, bi qeweta milan tê eciqandin. Li gorî hoste Ferhat Eren dibêje, şertê yekemîn ê künefeyeke xweş, şerbeta bê glîkoz û rûn û penerê xwezaye. Malzemeyên meriv gere baş bin, qalîteli bin. Malzeme mesela merif, peniri merif, haviri merif, vana göre merif pırf serip sakına. En önemli şey yağa merif, yağa merif gavak ne başı, çıkı künefe merif ne başı. Vana ne, gavak merif vana bir zanayı çeke, o merif bir zanı ve bir şekli merif serip sakına, merif künefe ke hoşu ke yudarka. Tabakın künefe, pişti acıkandın el ser agire ocağı, buraya gerandın et tepijandın. Hoste dema ku aliye pijandî di qelê bêjî, cardin tebeqa rûnkirî bikar tîne. Da ku her du aliye şîrînahiyê wekî hev bibe û bi yek hevsengê biqele. Piştî qelandinê jî şerbeta sar li ser künefeya germ tê gerandin. Li gorî firoşkar dibêjin, di Remezanê de jî eleqeya ji bo künefeyê kêm nabe û wekî wan li gelek şîrînahî firoşan, Piştî danê fitarê li vû tevgera künefeyê dest pê dike. Firoşkar Abîdîn Alpan dibêje, em di her şeva Remezanê de nêzî 130 tebeq künefeyê difiroşin. Em künefe piştî fitariyê dest pê dikin, arastî. Piştî fitariyê gelek milletê me dixwaze, gelê me dixwaze, tênê ba me, künefa me dixwazin. Dora 120, 130 em çê dikin, pir jî xweş çê dikin û milletê me dixwaze wan em pêş dikin. Tebeqeke künefe 426 kaloriye. Ujber kuveki şirinahiyeke giran tezanin, bi pirani 2-3 saat piştî fitare te tercih kirin. Bu hay künefe jil gori cure inwe di guhere. Ujber ku künefe bi germi te xwarin, yekane cure ekul ber camekanan cihnagre. Ul gori daxwaza müşteriyan, dinav biz xolekan de te amade kirin. Güler Sarılı, Kurdistan 24, Diyarbakır.